Were. De ka were. Ez soz didim û sond dixwim bi Xwedê û pêxemberê. Ez vî dergehê vî dilê pepûk yê çend sala girtî vekim û bikim diyarî ji te re û tu bibe kilîda wê û ez te bihejênim di dergûşa vî dilî de. Mînan zarokekî biçûk tê de lolîke lolî. Were û netirse, dilê min bêriya te kiriye. Te dipirse, lê beriya ku tu bê, xwe amade bike ji cenga şevare. Çimkî cenga evîndara cida ye, lê ne bi gulaye ye, tenê ramusana ye. Heyrê bera vî dilî, lê ka bêje min, tu kêliyek raman bûyî ji xwe re. Ez kî me? Yan te ji wan bawer kir? Yê ji ter gotin, ez wekû her evîndarekî me. Vê axiftinê nebêje. Weke tu kufir bibê li hemberê min ha. Çav nedîtiye, tenê guh bihîstiye û dîsa jî rastî ne ev e. Hava ez û hava tê bê û wê dînbûna evîna me dest pê bike. Wê demê tê min nas bike ez evîndarekî dîn im. Dîn im, dîn im. Wezê te fêrî dînbûna evîna xwe jî bikim keçê. Piştre em ê destê hev bigirin, bimeşin, bikenin, birevin û hev hembêz bikin. Tê ji min re zîn be û ez ê min bim. Divê evîna me ne wek ya her kesî be, şev roj be, girî ken be, havîn bihar be, tiştek tiştek ne wek hev be. Ji bilî dilê me wek sêva dînêvî re qetkirî, qetek ez bim û qeta dîn jî dilê te be dînê. Dixwazim, dixwazim ku di behra eşqa te de hîn ez dîntir bibim. Kûr kûr herim. Wek masiyekê nikaribe derkevê ji binya behrê. Wekû zindaniyekê nikaribe bireve ji hepsê. Min eşkence bike, bila ez dîl bibim, bila. Tu çi ji min bikê bike, qet bi min nexeme. Bi ser de jî, bi ser de jî ez ê berê xwe bidim qubleta evîna te. Wek sofiyekî ku bûbe aşiqê Xwedê û ji vê riyê venegere. Ez ê bibim aşiqê beşnûbala te. Çavê te, dilê te, piştî eşqa Xwedê eşqa te. Were, de were, hê ez bi qurbana dilê te, de were, de were.